Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ragihand ku îro Înê Hevpeymaniya Navdewletî dest bi proseya vekişanê ji Sûriyê kiriye. Şûn Reyan Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê eşkere kir ku Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê plana rê ji Sûriyê kiriye û got, Ji bo parastina proseyên vekişanê, ew dem û bingehên leşkerî yên ku xwe jê vekişînin ji Sûriyê bidin diyarkirin. Beriya niha jî Wizareta Berevaniya Amerîka Pentagon destpêkirina vekişana alavên leşkerî ji Sûriyê ragihandbû, bê ku hurguliyên wan alavên leşkerî yên ku werine vekişandin û ciha wan diyar bike. Girêdayê vê mijarê jî kenala CNN diyar kiribû ku Serkirdatiya Hêzên Navendê ya Amerîkî gemî û balafirên ku werine bikaranîn di proseya vekişanê de li Sûriyê destnîşan kiriye. Ku ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo duh pêncşemê helwêsta welatê xwe ji vekişanê ji nav xaka Sûriyê nû kir û tekez kir ku di heman demê de jî Amerîka wê di şerê li dijî rêxistina terorîstê ya DAIŞ'ê li Sûriyê berdewam be. Her wiha Wezîrê Derve yê Amerîka da zanîn ku tu berovajiyek navbera vekişana wan ji Sûriyê û rûberûbûna rêxistina DAIŞ'a Sûrî nîne. Û tekez kir ku Donald Trump Serokê Amerîka di dozdehê berçileya borî de biryara vekişana hêzên Amerîkî ji nav xaka Sûrî stand û ev biryare wê were cêbecêkirin. Ji dema standina biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û hevkêşeya siyasî ya navçeyê aloz bûye û roj bi roj lêdwan û şiroveyên corbicor têne holê û her welatek ku destêwerdanê di Sûrî de dike da ku şûna hêzên Amerîkî di Sûrî de bigire Piştî vekişanê ketiye liv û tevgerê de û berpirsên Amerîkî li dwanên ne zelal derbarê dem û çawaniya hêzên Amerîkî ji Sûriyê didine ragihandinê.